Rêberê PKK Abdullah Ocalan di peyama xwe ya herî nû herî dawî de behsa Rojavayê Kurdistanê dike, dibêje Rojava ji bo min xeta sor e. Hûn dizanin ew demeke dirêj li Rojavayê Kurdistanê mabû. Abdullah Ocalan di sala 1979 de ji Bakurê Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê bûbû. Destpêkê çûbû Kobanê, Kobanê li ser sînor e, ji wir derbasî Şamê çûbû Lubnanê û li ser hev hema hema bêjin nêzîkî 20 salan li wan deran mabû yanî li Lubnanê, li Sûrî û li Rojavayê Kurdistanê. Endama Şanda Îmralî Perwîn Buldan behsa peyama Ocalan dike, dibêje wî rewşa li Sûrî û rewşa li Rojavayê Kurdistanê nirxandiye. Buldan got, Ocalan çend caran behsa Rojavayê Kurdistanê kir û got, Rojava ji bo min xeta sor e, Rojava ji bo min gelekî cuda ye. Belê. Abdullah Ocalan vê ji we re bêjim yanî biyografiya hebûna wî yan jî mayîna wî li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê ew di sala 1979 de derbasî Sûriyê bûbû heta 1998 li wê derê mabû. Ew di havîna 1979 de yanî berî derbeya eskerî li Tirkiyê Di ser Kobanê re derbasî Sûrî û Rojavayê Kurdistanê bûbû. Di wê demê de Ocalan li gelek cihan mabû û kar kiribû. Şam yek ji navendên wî yên sereke bû ku tê de hevdîtinên xwe yên siyasî, karê xwe yê siyasî kir. Her wiha li Sehl el Buqa li Lubnanê jî bi kampa perwerdeyê ava kiribû, kadroyên PKK li wê derê hatibûne perwerdekirin. Ew jî kampa Mehsûm Korkmaz bû. Sala 1992 yan jî çûbû Helebê, li wir jî beşdarî gelek civîn û hevdîtinan bûbû. Di nehê cotmeha 1998 de ji ber zextên Tirkiyê yên li ser hikûmeta Sûriyê, Ocalan neçar mabû ji Sûriyê derkeve. Piştre li Kînya li Neyrobî hatibû girtin. Niha jî li Tirkiyê li Îmralî di zindanê de ye. Hêzên Sûriya Demokrat, HSD, ye. Hêzeke perwerdekirî ye. Nêzîkî 110,000 şervanên wan hene. 30% axa Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê di bin kontrola wan de ye. Tirkiye ji HSD'ê daxwaz dike weke pkk û di heman çarçoveyê de çekan deyne. Ev di demekê de ye ku di rêkeftina dehê Adara 2025 an a Şam û HSD'ê de behsa yekkirina hêzan hat kirin. Saygıdeğer misafirler. Serokê Partiya Tevgera Netewperest MHP Dewlet Bahçelî roja Sêşemê ragihand, Divê bê zanîn ku eger rêkeftina dehê Adarê weke xwe neyê cîbicîkirin, destwerdana Enqere û Şamê ya hevbeş dibe neçarî. Divê HSD û YPG dilsoziya xwe ya bo Îmraliyê nîşan bidin û li gor banga 27 Sibatê tev bigerin. HSD ji bilî wê yekê ku danîna çekan red dike ragihandiye, bi sîstemeke rêvebiriyê razî nabe ku navendîbûna wê wek a Sûriyeya serdema Esed be. Şamdaki merkezî. Em helwesta şerkirinê ya li gel hikûmeta navendî ya Şamê weke dijayetîkirina pêvajoya herêma bê teror dibînin. Weke kesên ku li pêşiya danîna çekan a PYD û HSD an jî em bêjin a pkk ya Sûriyê astengiyan çêdikin. Her wekî ku birêz Baxçelî jî behs kir, em dibînin ev hewla paşxistin û têkdana pêvajoya Tirkiya bê teror û herêma bê teror e. Yeni adımlarla pratiğe geçmeyi. Kurd dibêjin, pêwendiya banga Öcalan bi Rojavayê Kurdistanê re tune. Tarihi nitelikte olduğunun. Endama Şanda Îmraliyê û Parlamentera dem Partiyê Perwîn Buldan di bernameyeke televîzyonî de got, Birêz Öcalan çend caran got ku Sûriye û Rojava xeta min a sor e û ji bo min cuda ye. Ji bilî vê yekê derbarê Sûriye û Rojava de ji me re ti nirxandinek nekir. Birêz Öcalan her wiha got, Ev mijar li gel şanda dewletê gotûbêj kiriye. Karên pêvajoya çareseriyê bi rêya komîsyoneke 51 parlamenterî têne kirin ku ji aliyê zêdetirî sedî nodê partiyan ve piştgirî lê tê kirin. Ev komîsyon di civînên xwe de berdewam e û yek ji erkên wê amadekirina reşnivîsa wê yasayê ye ku ji bo pêvajoya çareseriyê pêwîst e.